تماشاوانên xemna welat carek din bo êvar carek din divî hewşa xweş ta ez li gel we me li gel mêvanekî ciwan û dengxweş û hêja û heta ku hûn bêjin hêja ye. Ew kê ye ew Azad Bedran e. Lê beriya wê dixwazim hin tişta bêjim. Meheke em bi hevrane bajar em geriyan ji ber koronayê jiyan hate sînordar kirin. Em li bajêra Asêman ew zehmetiyê ku li pişt kamerayê me dikişan bêguman bi we va xuya net kir lê her hewla me ew bû ku em şevekî xweş bi we bidin jîn temaşevanê me li Rojhilat, li Rojava, li Avrupayê, li diasporayê, li Bakur her hûn li kê derê we me temaşe kir armanca me serekê ew bû ku hûn demên xweş derbas bikin. Rojek ji wan rojan e rojek beriya aydê lewrayê dît sibê cejne mêvanekî ciwan mixwast ez pêra pêşwaziya ayda sala 2021 bikim ew kê ye Azad Bedran e. Xêr hatî xor tê delal. Gelek spas ez berî her tiştê silav û rêzê xwe ji bo pêşkeşvan dişînim û hemî yên ku me temaşe dikin temaşewan dikin ez silavên germ ji wana dişînim. Azad Bedran tu ji kê derê ez benî ji werda em dest pê bikin? Ez bi eslê xwe em jî Sewregê ne ji navçeya Reha lê ez li Amedê mezûn bûme. Qerejdağî yani tu. Erê ez li wira mezûn bûme lê yani li wira çê bûme ez li vê derê mezûn bûme. Wisa bêjim. Azad Bedran navê te navekî saf xweş ye. Azad Gelek Bedran. spas. Navê te resen ev e? Berê na ya nasnameyê min e. Çîrokek wê heye Azad Bedran ji ber ku tu ciwanî van demên Dawîda Kurd navê Kurdî zarokê xwe dikin. Erê rast e. Çîroka navê min çi bû dema ez hatim dinê bavê min zindanê de bû. Roja ku ez çêbûme. Lê malbat azad danîne. Bedran jî li hevalê bavê min ê zindanê danîne. Wisa wana jî gotine bila her duya jî be Azad Bedran. Ha diye te gotiye Azad mala we. Hevalê bavê min jî Wana gotine gotin Bedran. Wisa Azad Bedran çêbûye. Navê te Azad paşnava te Bedran e. Azad Bedran Kızılkar. Tam navekî hunermendî navê sahneyê. Gerek spas. Lê navê min Navê te Muezzinê Mizgefta Ulu Cemî Ahmedê. Abdulselam Arkiç. Navê min jî sahneyê. Saeta te xweş. Azad Bedran hunermendekî gelek ciwan e pir ji te hez dikin. Çima ji te hez dikin? Bi rastî çima hez dikin nizanim. Yani ji ber ku herhalde ez xizmetek çandî hunera Kurdî dikim û ciwan jî dixwazin kesên nûjen û yên ku di muzîka Kurdî da nefesekî nû vekin kesên wan temaşe dikin gudar dikin lê ez dixwazim mesela ne tenê ciwan ez dixwazim kalên hefte salî jî min gudar bikin zarokekî heft salî jî. Dizanim yani şopînerê te gelekin sertorên civakî û muzîka te eleqeyekî baş dibîne derhemê te min ser û qsekin. Azad sibê aydê behsa hin aydê zarokatiyê xwe bike ji me re çayek dijîkim. Serserê bê şekir ez çay vedikim bê şekir. Erê. O normal be. Problem tune yani. Zelal. Dilê te çok Baş. Cejnê zarokatiya te çav zarokatiya min bi rastî jî berî her tiştî ez sibê cejne ez vê derê cejna hemî gelên Kurdistanê pîroz dikim ya her çar perçe. Cejna Remezanê ji dil û can pîroz be. Tim em di nav cejnê de bin. Bi rastî jî dema zaroktî de cejn xweş bû. Newsa Belê niha cejnekî nemaye ji ber ku em welatekî wisa da dijîn li her derê me kaos he li her derê cîhanê jî kaos he niha jî nexweşiyek korona jî heye bi rastî jî zarok ve mesela korona nebûya an jî salên berê dema em diçûn ji bo şekir me deriya li dixist destê xwe şewtan Azad. Derbasî be derbasî be derbasî. Erê teşekkür top dikir. Destê xwe şewtan. Teşekkür kom dikir. Yani me lîstokan dilîst lê ne lîstokê me di nav telefonê da tune bû yani di nav iPad'a da di nav telefona da tune bû lîstoka me lîstokekî xweş bû yani rasteqîniya jiyanê bû dema em diçûn me futbol dilîst me em ew çek mesela têbîra min em dema diçûn dikana me çek dikirî zanî li orada hinc yani zarok hinci derdora me şer bû zanî em jîn çek me titakar asas trajediye erê trajediye ez rûyê dibêjim diya manat bêjin divê êdî tama dünyayê nemaye dünya berxirabûnê çe ne ürf mane ne adet ne exlaq ne şeref ne hezê êdî pêda diçin rast e mêvanê me Azad Bedran ji wî dengê xwe xweş em stanek ştek odar bikin Adran Azad te dawî stanek belav kir çavşîn berê
Em işte godarkin dibe gelo. Tamam dibe. Kerem ke eva diyariya temaşevanın me ye bername xemna velat xsusen ya aydej azad bedran. Fermo ez benim. Rojek ji rojin gulane mehev nas kirbin barane dara evine çavdamın teji canda ve giyane dara evine çavdamın teji canda ve giyane Çavşin nu demda çavşin nu pelda çavşin nu rengda edin avji anamda Çavşin nu demda, çavşin nu pelda, çavşin nu rengda, edin avji anamında. Ev avuren teyin zelal, tıtrana serilivdi kelal Pelin reşmün abit azman, edi tuyire heval Pelin reşmün abit azman, edi tuyire ure heval Çavşin nu demda, çavşin nu pelda Çavşin nu rengda, edi navji anamında Çavşin nu demda, çavşin nu pelda, çavşin nu rengda, edin avji anamında. Çavşin ki ev helbesiye tebxoya çekiyor. Eri min buxa çekin. Çünkü ev zanım ku stanı xo tebxoya çekiyor. Eri. Kiye çavşin? Ez min diyarî hevala xwe kir. Her kesî Yani heskiriya xwe. Heskiriya xwe eri. Her kesî evîna kî vê heye. Li min jî ji bo evîna xwe çekir. Navi çavşine yan. Nan. Çavê wî şîne. Çavşin. Eri. Yetecin şine ne? Emin keske. Keske. Eri. Evad dibe sedema itiraf eki ez şinu kesk şevdu dernaxım. Allah Allah. Na ez nizam. Yani ez dibinem kijan şine nomam. Rengindin? Ez rengindin her rengi dizanım. Le nizanım kijan şine kijan keske. Evi mümkün nekir ahire problem. Le çavê min gor cilê xwe digore. Evet. Mesela Yete. hinek erê carna mesela çiştek ez li xwe bikim carna digore. Çavite renk duvar. Rast erê. Subhanallah ev çestir ama. Rast dibêjim. Birat na bernameda ne guher ez bahsettim. Sezi ve beli muharram. Çav du guherre. Belê ticara yekê dibîzî. Gelek kes hene wisa. Yani avul car ez bizim Tabii tabii. Ji ber ku çima ez bor me derdora wî. Eslam bu yemra aktasyon. Uy baba. Na rastî çavên wisa hene. Yemişiz guherren azat. Belki bereket ate. Çi renkte mesela? Yani carna mesela ez tiştên şîn li xwe bikim. Eri. Berê xwe dide piçek alî şîn be. Mesela ez dema cilên qehwehî. Beli. Ez li xwe bikim ev rengê wî alî ela piçek dibe ela. Sormur xwe nekez bahsedeme çünkü vacite ku çavcı sormuş xwe merbe sıra vaqt. Saat ata hoş Gerek geldin. spas. Em Slavaki hevalat tecbikin. Huni zevac bikim bixir selamet. Kısmet bizna xwedê. Başı Ahmediye. Erê ba Amedê. Başı Slav Çavşin Xan navi çiye? Navî çavşîn. Çavşini. Çavşin Xan cejna tecrübe mübarek kupimezbet. Azatcan az spasiyet etkim. خصوصیت که در حقیقت ما معلومات اکلدت خواستم و اشتباه پرسم تو بیجی تو شش حبه سومان آلید خی و هوا او قصد که از پیچوک دبم شش سومان آلید خی اجی ده حوالی ناخم تو خد آمور لناخی؟ نه سومان می گلکن تنبورا مه گیتارا مه مهنه جوره بلوری مهنه لی از اولمتنی از دوان نایمی یعنی از دم دست خود دنج وان درسم اتکم ناکم نایم از برکو دمم مکمه از اوها زوب سف هفت لازم ام ستانک دشته گودار tamam strana ez nisebin tu qamışlo ez dixwazim bixwînim û vê derê vê stranê diyariyê gelê nisebînê û qamışlo باش سر çava سر baran barî li ser xetê behna axete jibin xete kırase mürne serxwe daxîne du çaraleyên
باران باری لسر خطه بین آخته جبل خطه کراسم سرخواه داخله لشارانه از او تو لباهه لگلک دوریه ازن sevir tu kamışlo verdilim bağırmış o ezin sevir tu kamışlo verdilim bağırmış o Çen sale ben dateme sinoran rake hemiske Kabke bugjibo azad yame des henneke carek vere Çen sale ben dateme sinoran rake hemiske Kabke bugjibo azad yame des henneke carek vere ezutu libahe legelek durihe ezin sevir tu kamışlo verdilim bağırmış o ezli sevir tu kamışlo verdilim bağırmış o Ez nesebin tıkamışlo. verdilimim bağırmış o Verdileme bağır bir şu. eri Hep gotnete ne? na ev gotun ya hevala berivan hevala berivan zinzal müzik yamine Böyle. Müzik ette çekiliyor. eri müzik yamine gotunji yaviye Böyle. Ya müzik çıtıştaki ya. Vallahi sana evet ama şok edam. Ezlal bu. Sibi aydi hayran neysem dili khoneş müviyet çımış var ani tatezg azat da barname tabi hevkir. Sibi aydi ez beni cejnat Cejna teji piroz be gerek spas meşekir ne ani şakir. Kap perez de seko maç Öyle pere. Gotit ayda da şekir merim dedi evet ayda ramazan da azat khotezi şekli çay bitmette. spas Du haftara bes. spas diğer Ben ya şekil hamla hem valat ne fikri. Prodüksiyona hamla velat. Roja aydem şekli spitin hünermende koy. Ez bidim heval edin eji. Tuana ev ki yekştere eş çavşin era. tamam Baş. spas Şekli haydi şekli spiye. Spasiyet ettim kekim. ez spastıkım Peyamekteş bu haydi teçi beji. براستی تجی پیامین خوش آنی زمان از جدو خوازم به ججنا گلی خواه جدلو جان پیروز دکم و از هیوی دکم او ججن ببه سدما آزادی و آشتیا گلی کردستانی و گلین روجلاتا ناوین Bilişti. و به هیوی و باوریا یکتیا نتوی و یکتیا ولاتکی ام جی یک رزی و یک دنگی امی ببن ولاتکی آنجی ستاتیوکی خودی ستاتیوکی از ببی هیوی و باوری ججنا گلی خواه ججنا باشور ججنا باکور ججنا روشلات و ججنا روجاوا پیروز کم Zor zor spas. سپاس خوش Ev havşa ku emli. Havşa muhabbet kafeye. 15-20 roje mehek ejmera vekiliye spasiya xwediye vî cîhanê xweş dikim kek ensarî malawiya va xebatkarên wî xizmetekî mezin ji bo çend wênera Kurdî kirin. Yani em jî Ez spas spasiya dikim. te jî dikim. Cejna we bimbarek be bi xatirê we bimînin xêr û xweşî de. Fer modela. آخوی من شکرایه ری دوره خبر نایه
çavim beredem aye Aku yaman şikraye Aku yaman şikraye Re dure haber naye Çavim beredem aye Aku yaman şikraye